Rêxistina Mafên Mirovî li Efrînê radigihîne bi armanca têkdana çand û nasnameya Kurdbûna Efrînê, hikûmeta Tirkiyê û grûpên çekdarên bi ser ve bi awayekî zêde mizgeft û navendên oliyên îslamî dirust dikin û hewl didin nifşekî radîkal ava bikin. Rêxistina Mafên Mirovî li Efrînê di raporeke nû de gotiye, artêşa Tirkiyê û komên çekdarên bi ser ve ji destpêka dagîrkirina Efrînê ve li adara 2018 û heta niha bi armanca avakirina nifşekî li ser hizra îslamiya tundrew, sîstema perwerdeyê û ya mamosteyan guhertine û bi taybetî di qunaxa perwerdehiya seretayî de. Wê rêxistinê diyar kiriye hikûmeta Tirkiyê ya dagîrker sîstema perwerdehiyê ya li ser bingeha îslamiya tundrew û Ixwanilmuslimîn ya radîkal li dibîstanan daniye, ew sîstem jî li dijî bingehên perwerdehiyê yên zanistî û navdewletî ne û heta li Tirkiyê bi xwe jî ew sîstem di proseya perwerdehiyê de nayê bikaranîn. Rêxistina Mafên Mirovî dibêje, hikûmeta Tirkiyê bi bihaneyên cuda piraniya mamosteyên Kurd ji kar dûr xistine. Li şûna wan Erebên navçeyên cuda yên Sûriyê yên ku li Efrînê hatine bicihkirin erkdar kirine, bê ku ti bawernameyên wan yên zanistî û yên rê didine wan ku karê perwerdehiyê bikin hebin. Her wiha diyar kiriye, piraniya mamoste û rêveberên dibîstanan yên hatine erkdarkirin, peywendiyên wan bi rêxistinên terorîstiyê yên weke Desteya Tehrîr Şam û Ceyş el Îslam û DAIŞ'ê re hebûn. Rêxistina Mafên Mirovî di rapora xwe de destnîşan dike, li gor sîstema perwerdehiyê ya cîhanî divê di heftiyê de du demijmêran waneyên olî li dibîstanan werin dayîn. Lê li dibîstanên Efrînê di heftiyê de heft waneyên ola Îslamê têne dayîn. Rêxistina Mafên Mirovî hişyariyê dide û dibêje, zêdekirina dersên olî yên îslamî li dibîstanan dê bihêle ku nifşekî li ser bîr û baweriyên radîkal û tundrew derkeve û ev jî ji çanda Ixwanilmuslimîn e.